Li Rojavayê Kurdistanê beşa rûbirûbûna tawanê ya Asayîşa Rêveberiya Xweser bala welatiyan dikişîne ser pirseke zêde girîng. Dema tawaneke kuştin an xwekuştinê çêdibe dê çawa tedbîrên dirust werbigirin? Pêdiviyekî cedî heye ku ji bo gelên xwe hin hişyariya bide. Ciyê ku bûyer lê diqewime yan jî wekî ku tê naskirin mesreha cerîmê. Heger di hundirûyê malbatên me de, di hundirûyê malê me de be yan di kolanek û ziqaqekî de, ew ciyê bûyerê bingeha sereke ya lêpirsîn û derxistina heqîqetê ye. Va gela, gelê ku rastî di kêleka asayîşê de ji bo heqîqet derxistin û ji bo pîvana edaletê bigihê astî herî jor, hin pêdiviyên cedî û hişyariyên hene ku gelê me tê de bi me re arîkar bê. Heger tawanekî di nava malên we de qewimî, Hûn rastî xwekuştinekî hatin yan jî bûyerekî cerîmekî di hundir wê malê we de çêbû, gerekî derdora wê were parastin. Gerekî amûr û alavên ku li erdê hene wekî xwe bimên. Gerekî hekî termeke yan jî em bêjin xwekuştineke yan jî em bêjin diziyeke yan jî em bêjin şewateke derdora wê newê paqijkirin ji ber ku heqîqetên lêpirsînê ji wê dirê têne derketin. Tedbîrê sereke ew e kî Bûyerekî wilo rast hûn hatin, dîrekmen bi hêzên asayîşê re numereyên ku têne naskirin di her bajarekî de, li ser her bendekî kontrolê tê deynan, di kêleka her navendekê de tê deynan, dîrekmen bi wê telîfonê re têkilî çêkirin ku tîmên me yê pisporiyên mesreha cerîmê derbasî wê derê bibin, di kêleka we de heqîqetê hey. Di mehên borî de li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek bandên şelandin û talankirina welatiyan ji aliyê Asayîşa Rêveberiya Xweser ve hatibûn desteserkirin. Lewra di vê çarçoveyê de Serheng Dîrok Melle Beşîr hişyariyê dide. Di demê borî de ev demeke em rastî tewanên mijarê şelandin û teşlîhê dibin. Bê navber şopandin tê kirin. Di riya serbazên me yê ku li ser erdê, di riya çavkaniya re tê kirin, ew însan têne girtin û ji bonî dadgeha têne şiyandin. Feqet tiştê ku tê de tê diyarkirin, mixabin miletê me rastî wekî pariyekî derbasî nava davka kesê şelandinê dibe. Bi çi rêbazî? Demekî piştî ku hate şopandin, Bi deha em bêjin heger rast bê şebekeyên ku mijarê teşlîhê dikin li ser malperên înternetê. Amûr û alav, erebe, xaniyan bi fiyetekî arzan dadixin, têkilî tê kirin bi însanê ku dikeve davka wa de. Ser wî esasî wa dikişênine kolan û ziqaqnên tarî ku wa dişelênin, pereyê wa digirin, erebeyê wa distênin û car cara jî wa birîndar dikin yan jî Car care digihê asta qetilkirinê însan. Ser wî esasî pêdiviyekî ceddî heye ku miletê me di wî alî de wekî geşedanekî, tew'iyekî rast ku nebe parîkekî arzan di devê kesên ku ve mijarên dijî qanûn, dijî exlaq, dijî ûcdan dikin. Ji destpêka 2024 an ve li navçeyên Rêveberiya Xweser û bi taybetî li Dêrezor, Heseke û Reqayê Zêdeyî 40 tawanên kuştinê çêbûne, di encamê de 43 kesan canê xwe ji dest dane.